Seyemîn Partiya Mezin li Tirkiye HDP vê carê bi du stratejiyên cihê beşdarî hilbijartinan dibe. HDP ku du 24 Hezîranê da 11.7 dengan bi dest xistibû, dengên xwe yên li bajarên Tirkiye her zidetir dike. Lê tevî vê jî li bajarên mezin ên Tirkiye namzet nîşan nedixane. HDP ne yapmak istiyor diye Gelo HDP dixwaze çi bike? Herkes tiştekî dibêje. Lê ez careke din bêjim. Armanca me ew e ku em li bajarên Kurdan şarederiyan ku qeyûm lê hatine danîn bistînin, wên din jî lê zêde bikin. Her wiha li Rojavayê Tirkiye jî bikin ku desthilat têk biçe. Ew qasî hesan e. bu kadar basit taktiğimiz. Dengên ku HDP li 11 bajarên Tirkiye bi dest xistine, zêdetirin ji yên 20 bajarên Bakurê Kurdistanê. Di hilbijartina dawîn de li van 20 bajaran 2.630.000 deng bi dest xistine. Lê li 11 bajarên Tirkiye 2.609.000. Li gorî rapirsiyan dengên HDP li Stenbolê rêjeya xwe diparêze. Li vî bajarî namzetê HDP nîne. Lê di lîsteya CHP'yê da du namzetên Kurd li Kadıköy û Esenyurtê hatine nîşandan. Dengderên wê piştgirin li stratejiya HDP. Xwedê vê strateji ça bibînim daha ez tahmin dikim yê daha baş ve mesela ji bo HDP daha baş dibe yani daha mesela serketin ve yani lê vê partînên mesela daha ji wan re baş dibe daha çêtir dibe. Baş dibînim. Yani hareketa HDP hem ji bo pêşkeşa wê jî hem ji bo nasma wê ez baş dibînim. Erevega ve seçime ku Türkiye dikin ya HDP ku xwe kirî yani büyük ihtimalle destekê dina CHP yani ay şev kirêm ya alîkariya CHP bikin. Strateji HDP yani hoş de mermin zanmı çi yani. Li gorî rapirsiyên ku heta nehatine kirin li bajarên Bakurê Kurdistanê jî HDP dengê xwe zêde dike. Tê pêşbînîkirin ku HDP hemû şaredariyên ku qeyûm lê hatine danîn bi dest bîne û çend bajar û navçeyên din jî lê zêde bike. Pispor stratejiya HDP'yê karîger dibînin. Politikayê pişaftinê wek demê bihûrî berdewam kir li hemberê viya nerazîbûnek gel heye. Ev gel wek nêzîkbûyîna dewletê napecirîne û li hemberî wî nav lêgerînkî de ye. Ev lêgerîn jî nasnama wî dibe HDP. Ji ber wî dengê HDP ne tenê li Kurdistanê li metropolê Türkiye jî, Rojavayê Türkiye jî gelek pêş ketiye. Kürtler oy verirken Kurd bêhtir dengê xwe didin wî aliyê siyasî ya ku ji aliyê netewe ve ji wan nêzik be. Karên netewperistan li bajarên Tirkiye wiha dike ku Kurd dengê xwe bidin HDP ji ber ku ew vêyekê wek xweparastin dibîne. Dengên Kurdên li Bakur di nava HDP û AK Partiye de dabeş dibin. Lê li Ankara, İzmir, Antalya, Mersin, Stenbol û çend bajarên din HDP nîne û dengderên wê partiyê mifteya encamê di destê xwe de digirin. Ew potansiyel dike ku di rapirsiyan da rêjeyê dengên Bereya Cumhur û Bereya Millet serbeser nêzîkî hev derkevin. Rawîn Stêk, Rûdaw, Stenbol.